Ev kongrê em miletê xwe hemî pîrozî dikin, tevayî miletê Şingalê û miletê me Êzidî ji derve jî em pîrozî dikin, malbatê şehîda Serok Apo. Ev kongrê li vî wextî de hate derxistin, li vê wextê hesas de em ber bi salvegera fermanê çûn û pîlan jî ser Şingal hebûn. Giringiya vê kongrê hebû, heqa me karîbû em karibin vê kongrê li vî wextî hevçe pîlan Li ser Şingalê em karibin vê kongreyê derêxin. Ev tiştekî herî xweş û serkeftî bû. Kongra me jî serkeftî derbas bû. Ji mukewinatê dijî cihê xwe li vê kongreyê de girtin. Em wekî miletê Şîa cihê xwe tê de girtin vî meclisî de. Yê Ereb cihê xwe tê de girtin. Yê me kota Siryaniya re me hêlaye ew cihê xwe tê de bigirin. Ji Rûsya tevlî vê kongra me bûbûn, beşdar bûbûn, ji Ermeniya beşdar bûbûn. Bi van me miletê xwe êdî jî dawe kiribû tê de adil bibe weke xelkê me yê Rojava, weke xelkê me yê Elmanya lê hema ji ber vê nexweşiya korona wan derfet nebû wan nikarîbû xwe bigihînê. Ev kongir serkeftî derbas bû. Biryarên giring tê de hatine girtin. Em karibin careka ditir. Wek em karibin careke ditir wek heviyê li Şingal de pêk ve jiyan kirinê li Şingal de em vegerînin û biryarê jî gelekî giring hatine girtin. Ji ber ev mesel ev ev meclisa me bû mitenewî bû mesel ne ji mikewnê Êzidî bi tenê bû. Berî ev ev çend sala meclisa me hebû bes em Êzidî bûn. Lê hema vê kongrê ew mikewinatê dijî me îdafe kirin heta em karibin pêkve jiyanê li Şingal vegerînin, em karibin pêkve jiyaneka xweser ber bi Şingaleka azad em pêkve jiyan bikin, em karibin miletê xwe ê ji derve jî li kampa jî vegerînin, em karibin jiyanekê li Şingal vegerînin bi weke hevî. Ji ber te'de bûyî li miletê Şîa wan jî bû ne li Êzidîya bi tenê bû. Însan nikare rêya xwe teng bike megin ev meclis Êzidî bi tenê be. Ji ber Proje netewa demokratîk her însanek karê cihê xwe tê de bigire bi eqîda xwe bi behweriya wî çî be eqîda wî çî be karê cihê xwe tê de bigire. Em jî ser vî fikr û felsefeyê Serok Apo xwe perwerde dikin. Li ser wî fikrî em karibin rêxistina xwe mêztir bikin, meclisa xwe berfirehtir bikin, demê pêş de em karibin hî bitir vî meclisî xurttir bikin. Ev meclis tê de xurtkirinê bi van mikewinatê dijî ka karibin cihê xwe tê de bigirin, em karibin tiştekî şingala xwe re bikin, miletê xwe ji vê nexweşiyê xelas bikin, em karibin em karibin xweseriya Şingal îlan bikin, gavê pîş de bavêjin. Ji ber merhelenî bi zehmetî li pêşiya me ne heta em karibin heqê xwe û heqê miletê xwe misoger bikin û em careka dê spasiya miletê xwe jî dikin ji ber berî niha jî me cihê xwe di rêveberiyê de digirt heke dîsa ew behwerî dane me em karibin careka ditir cihê xwe li rêveberiyê de bigirin ev cihê kêfxweşî û şehnaziyê ye û em spasiya miletê xwe jî dikin û em vê kongrê li tevayî miletê xwe pîrozî dikin û serkeftinê ji we re jî dixwazin. Wela ji xwe bi du roja me dest bi kongrê kiriye îro kongre bi dawî bû. Kongre jî baş bi serkeftî derbas bû. Ji xwe yanî kongreya çaremîn bû ya Meclisa Xweseriya Şingalê bû. Îro bi dawî bû û baş derbas bû jî. Ji xwe rêveber hatin guhartin û her dîsa hilbijartinê wan jî yanî serê ewa miletê Şingalê wan hilbijart. Ez jî weka keçeka Êzidî yanî tiştê bê serbextê min yanî dikaribim ez ê harîkariya miletê xwe kim, xizmeta miletê xwe kim. Wala yanî tiştê ê ê em bêjin yê herî giringtirê giringtirê niha li vê ew ê de yanî vegera miletê me yanî tiştê ji destê me bê yanî heta ji me tê em miletê xwe vegêrin em wan bidin qanehkirin bêne ser axa xwe ji xwe li wê derê ne weka zêndanekê de ne. Lazim yanî miletê me vegere ser cihê xwe yanî tiştê ji destê me bê em ê em ê karibin miletê xwe vegerin yanî tiştê herê muhîmtirê milet vegera miletê me ye bête vê derê. Erê ne tenê Êzidî yanî ev miletê dîtir jî Şiî ne, Mesîhî, Ereb ew jî yanî ew jî weka miletê Êzidî tehdilê hatiye kirin. Ji xwe yanî ew jî weka miletê Êzidî ne ew jî xelkê Şingalê ne her axa wan e jî. Yanî me bi hev re me karibin Şingala xwe biparêzin, axa xwe biparêzin. Em em ê bibin destek yanî wek biratî. Em ê bi hev re em ê Şingalê biparêzin. Şingalê Eyşê bikin dijminê êk. Di vê kongerê de di pêşiya salvegera fermanê de em vê ji tevahî dinyayê re îzbat dikin. Îro em û pêkhatiyê li cografya a Şingalê em tu carî nabin dijminantiyê nakin û em ê tu carî jî nehêlin dijmin agirê di nava van hêz û û em bêjin pêkhatî û însanê dê axa Şingal de evro jiyan dike. Em ê nehêlin dijmin yanî destê dijmin bikeve nava me de. Em ê çi bike bila bibêjî em ê pêkhatiyê Şingalê em ê bikine yek dest, em ê bikine yek fikir, em ê xweseriya Şingalê misoger bikin, em ê xweseriya Şingalê azad bikin. Dikeve ser milê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Şingalê. Di vê îtarî de em ne tenê dibêjin Rêveberiya Xweser, em dibêjin civaka Êzidî giştî lazim e destê xwe bide destê vê rêveberiyê. Destpêkê de erkê herê esasî em lê bipirsin û em li ser bisekinin anîna êxsîr û mextûfatê di me hunda bûn lêkolîna wan werê te kirin û a di doyî jî gelê me êzidiyê me yê koçber di van kampa de em karibin vegerînin li ser axa wî li ser cografya Şingalê ji bo wî karibê bersiva hera mezin bidê dijmin û dext û dixûtatê siyasî li ser civaka wî neyte çêkirin pêwîst e ev gel werê te vegerê te ser axa xwe û mafê xwe, hiqûqê xwe di nava Şingalê de bibe. Yanî ez dixwazim vê jî bi ser ve zêde bikim ji ber bi sedê sala ya Perlemanê Iraqê heye. Yanî îro dîn mafê civaka Êzidî hûnda ye, dîn mafê vê civakê tune kirine. Bi rêya vê xweseriya demokratîk û bi vê rêya vî gelê îro di vê derê kom bûy û destê îtîfaqê û destê biratiyê dayî êk, em ê karibin heqê vê civakê di Perlemanê Iraqê jî de derêxin. Yanî me amadekariyê me ji bo întîxabata jî hene, amadekariyê me ji bo em derbasî perleman bibin jî. Em hêvîdar in gelê me ji bona xwe û ji bona cografya xwe Şingalê ji bona em bêjin mafê xwe misoger bikin. Zanibin dengê xwe bi rast bînin û danin kî derê dengê xwe bi kar bînin. Em wê baweriyê de ne ev rêveberiya xweser dibê rêveberiya xweser di gelek xala de were guhartin wekû hevserokê no wekû em bêjin cîgerê no. Lê em wê baweriyê de ne ev heft sal in yanî ev rêk û pêk tê temaşandin bi şêwazekî çawa gel werê berfirehkirin tê temaşandin. Em wê baweriyê de ne jî ev rêveberiya xwesera no berfirehtir û ji bona berjewendiyê gelê wî ji bona xizmeta gelê wî hî diha berfirehtir û zêdetir bide kar bike û bide meşandin. Ji ber yanî rêveberiya xweser pêwîst dît îro vê kongerê derbixe ji ber pêwîstiyê berfirehkirinê hebû, pêwîstiyê xwenûkirinê hebû, pêwîstiyê xwe û gelê xwe û giştî derdorê xwe pêk hatiya em berçav re derbas bikin. Bi ser wî esasî îro ev konger hate derxistin.